Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û qasn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan weşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Îbrahîm ayeta sih û çar e. Kabê Rabbê alemê çi emr û fermana li me dike, çi agahiya dê me em guhê xwe bidinê de. Rabbê alemê dîsa li vê dirê hinek nîmetê xwe bi bîra me tênê dibê wa atakum Allah Teala daye we mîn kullî ma seeltumuhu ji çiqa tiştê ku we xwestiya ku bi kêrî heyat û jiyana we ya dinyayê werê tiştê ku hûn ê pê hewce bibin hûn ê bixwazin Allah Teala hemû daye we. Ve în teuddu ni'metallahî eger hûn ni'metê Allah Teala bijimêrin hûn bi em ê hijmêrin yani wan ni'met û qenciyê ku Allah Teala danê ku li me kirina hûn bi em ê bijimêrin la tuhsûha hûn nikarin hêz û qeweta we pê nakeve ku hûn wa hemû wa bihijimêrin. Innel însana muheqeq însanê kafir le zalûmun î zehf zalim a û kefarun î zehf î nankor a. Însanê kafir î zalim a. Zulm çi bû? Danîna tiştekî ne di ciyê wê de. Heqê yekî ti ne diyê de. Heqê Allah Teala ji Allah Teala were standin. Heqê Allah Teala ku îbadet ji wî tenê re were kirin, îbadet ji wî re newê kirin. Heqê Allah Teala ku îlahtî û Rabbîtî ji wî tenê re bê, îlahtî û Rabbîtî ji xeyrî Allah bidine hinek kesan. Heqê Allah Teala ku îman û bawerî bi qanûn û nîzam û şerîet û pêxemberî were kirin, înkara ba bikin, eva bû zulm. Eva bû nankorî. Li hember vaqa nimeta divê ku şikrê wî bikin, şikir nakin, eva bû nankorî, bû kafirtî. Însanê kafir bi vî miqamî dibe zalim û dibe nankor. Nankoriya herî mezin, kafirtiya herî mezin ku înkara qanûn û şerîet û û pêxemberê Allah Teala û Îslama Allah Teala û kîtaba Allah Teala bike. Kafirtiya herî mezin, nankoriya herî mezin ev e. Rabbê alemê di gelek ayete dinê dijî dijî divê wel kafirûne humu zalîmûn heçî kafir in zalim in. Zulma ba zulma herî mezin şirk e. İnne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma mezin e. Û ya Muhammed vêya jî bi bîr bêne behsa vê jî bike. Ve iz qale Îbrahîmu dema ku Îbrahîm got Rabbî ey Rabbê min Îc'el hazel belede amînen. Ya Rabbî vî bajarî, bajarê Mekkê bike bajarekî bi emniyet, bi ewleyî. Allah Teala jî dua pêxemberê xwe bavê me Îbrahîm dua wî qebûl kir, ew bajarê Mekkê herem pîroz kir, herem kir, got tê de xwîn divê got newê rijandin. Li hemû devera jî xwîn newê rijandin, lê xwîn rijandina li wê dirê ji hemû deverê gunehtir e. Zulm ti kesî newê kirin. Li wê dirê nêçîr, nêçîrê win newne girtin. Geyayê wê, darê wê newne jêkirin. Ev dua henê kir. Wecnubnî û got ya Rebî min dûr bike we benîye û zarokê min en ne'budel asnama ji îbadetkirina senema ku em îbadet ji senema re bikin min jî û zarwê min jî ji îbadetkirina senema ya Rebî me dûr bike yanî ji xeyrî Allah Teala ku em îbadet ji ti kesî re nekin. Yanî her wextî her demê taxûtinin hebûne îleh û rebine sixte hebûna însana ji wan serok û mezin û rêveberê xwe re îbadet dikir, îdî heykelê wan serok û mezinê xwe jî got çê dikirin, ji wan heykela ji wan sanema re jî hurmet dane nîşandan. Her sanemekî sembola serok û mezinekî wan bû. Ey ne got ji wî kevrî bi xwe re îbadet dikirin. Bê ew kevr Sembola kîjan serok û mezin û taxût û îlahê sixte bû? Ji wî re îbadet dikirin. Êdî got ya Rabbî min û zarwê min ji vana dûr bike. Rabbî, ey Rabbê min, innehunna a van heykelê taxûta ê îlah û Rabbê sixte van senema adlalne kesîre minen nasî gelek însan ji rê derxistina ku îbadet a van însana îbadet ji wan serok û mezina re dikin. Niha jî wilo heye. Heta qiyametê jî senem û pût hene. Yanî îlla hinek însan, serokekî, mezinekî, însanekî weke xwe di çavê xwe de mezin didêrin, wî dikine îlahê xwe, wî dikine Rebbê xwe û êdî fotrafê wî, heykelê wî, sembola wî çêdikin û ji wî fotrafî re hurmet û rêza xwe dine nîşandan. Evan serok û mezinê vanê taxût, van îlah û Rebbê sixte bi navê layîqliqê, demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmiyê gelek însan ji rê derxistine. Deyrî, Femen tebî'enî, Ya Rabbî, ew kesê ku bibe tabi'ê min li ser dînê tewhîdê, fe innehu minnî, muheqeq ew î ji min e, yanî ji ehlê dînê min e. We men asanî, û kesê ku bêemriya min bike, Ya Rabbî, fe inneke gafûrû rehîm, tî gafûr û rehîm î. Yanî ê ku biya min neke, bêemriya min bike, yanî nebe pey tewhîdê, Ya Rabbî tu gafûr û rehîm î, tu bixwazê tê efû bikî. Lê belê bavê me Îbrahîm ev gotin kengî got? Beriya ku zanibê ku Allah Teala şirkê efû nake. Ewil Allah Teala hê negotibû ez şirkê ez efû nakim. Însanê ku li ser kafirtiyê, li ser muşrikîtiyê bimire Allah Teala wî efû nake. Hê ku Allah Teala ev jê re negot yanî ev nizanîbû ev dua kir. Lê piştre piştî ku êdî Allah Teala jê re got ez şirkê efû nakim Erê, ev dua ne ji warê ye. Dîsa bavê me Îbrahîm ev dua kir, got Rabbî, ey Rabbena, ey Rabbê me, înnî eskentu, muheqeq min bi cî kir, min da sekinandin min zurriyetî, hinek zurriyeta xwe. Watê got bavê me Îbrahîm hate Mekkehê, wê çola Mekkehê, got ziwa bû, ne avayî, ne xanî, ne dar, ne şînî, ne av, ne tiştek lê nebû. Kurê xwe Îsmaîl û pîreka xwe dayika wî Hacera li wê dirê danî. Ya Rebî min ziriyeta xwe hinek ji ziriyeta xwe Îsmaîl û diya wî Hacer min danî bîwadin min danî bi cî kir li niwaleke xeyrî zî zer'in niwaleke bê zîraet û bê çandinî û bê şînayî yanî ku niwala Mekkehê ya. Inde beytîkel muharremî li cem mala te ya pîroz wê mala te ya heram min li cem wê danî. Malûm e ji berê de Kabe li wir bû. Lê belê piştî tofana Nuh pêxember xira bûbû. Yanî ew Kabe ne ku ewil bi avakirina bavê me Îbrahîm û kurê xwe Îsmaîl pêxember hatibû avakirin. Na beriya hingî jî ava bû hê bavê me Adem ava kiribû. Lê êdî bi tofanê re xira bûbû. Min hinek ji zarwê xwe, zuriyeta xwe danîne wê niwaleka bê çandinî û zîraet li cem mala te ya pîroz. Ya Rabbî, Rabbena liyuqîmus-salata, bila li mêj bikin. Ji bo ku li mêja xwe bikin, feec'el, fec'el ef'îdete minen-nasî, dil û qelbê hinek însana berê wa bide ku tehwî îleyhim. Berê wa bide cem wan ku werin li wê dirê îbadet bikin, limêj bikin. Meyla wa, şefqeta wa, dilê wa bide ser wir. Û êdî li wê dirê ku ava Zemzemê derket û li wê dirê qebîleke ereba jî derbas bû hat gotî ku va ava li wê dirê ye bi cih bûn û jingî ve ew der ava ye. Bi xêra vê dua bavê me Îbrahîm ew der hê jî ava ye. Werzuqu mine semeratî û ya Rebî van zuriyeta min ê wê derê ji her texlîtê fêkiya riziq bide wan. Leellehum yeşkurûn muheqeq hêviya hê govana şikir bikin. Mezê Allah Teala dua bavê me Îbrahîm qebûl kir. Tex hemû bê çi fêkî li dinyayê heye berê wa dayê wir. Û berê Li wê derdora Mekkehê nêzîkî wê weke got bê bax û baxçe û tirh û felan û tiştê wilo nebû. Allah Teala kir ku ji Şamê. Taîf, bajarê Taîfê, tirhê Taîfê anî wê dirê û ji xwe li wê dirê bajarek bi navê Taîfê nêzîkî wê dirê heye. Rabbena ey Rabbê ma inneke ya Rabbî tu muheqeq te'lemu tu dizanê ma nuxfî tişta ku em diveşêrin Tu pê dizanî. Wema nu'lînu tiştê ku em eşkere jî dikin tu pê zanî. Û wema yexfa alallahî min şeyîn û tu tişt xwe li ser Allah Teala bi dizî namênê. Yanî tiştekî li ser Allah Teala xefî nîne. Fîl arzî ne li erdê wela fîs semayî ne li asîmana. Ne li erdê ne li ezmana tiştek li ser Allah Teala xefî namênê. Elhemdulîllahîllezî Hemd ji wî Allahê ku wehebe lî ji min re hediye kiriye. Alel kîberî digel ku ez jî mezin bûm, kal û pîr jî bûm, Allah Teala ji min re hediye kir Îsmaîla, Îsmaîl ji min re hediye kir. Zarwê bavê me Îbrahîm tune bûn. Heta kal û pîr nêzî sedsalî wa jî bû, hê zarwê wî nebû. Yani 99 salî wa bû, hê nû Allah Teala Allah Teala kurek dayê da Îsmaîl. Piştî Îsmaîl re we Îshaqa Allah Teala Îshaq dayê da. Piştî wî re Îshaq dayê da. Înna Rabbî Muheqeq Rabbê min Înna Rabbî lesemî'ud duaî Rabbê min hemû duaya dibihîzê. Înna Rabbî lesemî'ud duaî. Neme zêne ev tev duayê bavê me Îbrahîm in. Yanî em jî ji xwe re wilo dua bikin. Hê berdewam a. Rabbî ey Rabbê min îc'alnî min bigerêne muqîmes selat. Min bigerêne ji wanê limêjker. Golmêja xwe îqame bikin. Wa min zurriyetî û ji zuriyeta min jî hineke limêjker golmêja xwe bikin. Malûm e ku hineka zuriyeta wî hemû wê ne ehlê îmanê bê. Hinek zuriyeta wî hene kafir in. Ji zuriyeta bavê me Îbrahîm in lê bûne kafir. Erê. Rabbena ey Rabbê me we teqebbel duaî û duayê me qebûl bike. Demê zêna bavê me Îbrahîm dua dike dibê ya Rabbî min bigerêne ji li mêşkera. Digel ku pêxember e li mêjê ji Allah Teala dixwaze dibê ya Rabbî min bigerêne ji li mêşkera. Û dibê zuriyeta min jî ji zuriyeta min jî hineke li mêşker bigerêne. Ê niha zehfê cahil e ehmeq e dînê xwe nas nekirine. Ya li mêj nakin kula min ji ware dibê çima hûn li mêj nakin dibê ne esil li mêj a. O dibê li mêj ne muhîm a. Ya Wallah Teala di Quranê de emrê li mêjê kiriye, ferz kiriye tu dibê ne esil li mêjê ye. Vaya Îbrahîm pêxember dua kiriye dibê ya Rabbî min bigerêne ji li mêjkera. Li mêj ser pêxember aleyhissalatu vesselam ferz bû. Gotiye ya Muhammed we'mur ehleke bis-salatî emrê malbata xwe bike bi li mêjê westabir aleyha û li ser wê jî sebir bike. Li me ji ser pêxember ferz e. Qey tu ji pêxember çêtir î? Qey tu ji sehabiya çêtir î? Pêxember aleyhissalatu vesselam ji xeynî li mêjê ferz. Bi şev ku li mêj dikirin heta ku kabokê wî lingê wî diwerimî diqelişî. Û ne weke me li ser merşika û li ser sicadê pirçik û hirî. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ku zarokê we hatine heft salî emrê we bikine bi li mêjê. Û ku bûne deh salî jî gava nekirin li wan bixin û li vînê wa ciyê wa zarokê xwe ê deh salî û şûnde je veqetênin. Bila zarokê wa di di zarok di binê yek lihêfê de li ser yek doşekekê ranezin. Ciyê wa, lihêfa wa, doşeka wa, balgê wa veqetandî. Pêxemberê Îslamê vê dibêje ew mezin jî bûa dibê na wele ne esil mêje. Li mêjê nake. Rabbena ey Rabbê me ixfir lî ji min re bixefrêne ev dua bavê me Îbrahîm e. We lî walîdeyya û ji dê û bavê min re jî. Çima dua ji dê û bavê xwe re jî xwestin? Ew beriya ku Allah Teala yanî jê re bêje ku bê ez kafira efû nakim û hê kafirtiya bavê wî eşkere nebûbû. Got ya Rabbî Dê bavê min jî efû bike. Welilmu'minîna û mu'mina jî yewme yeqûmul hîsab wê roja ku hîsab wê bi cî bibe yanî roja qiyametê. Dê îdî zalim. Kafir. Ana di Quranê de dema ku dibê zalim, zalimê herî mezin kafir e. Behsa kafira dike. Kafir zalim e. Zulma herî mezin şirk e, kafirtî ye ku înkara kitaba Allah Teala û pêxemberê wî, dînê wî, îslama wî bikin. Zulm çi bû? Yanî heqekî tu nênê cî. Tu heqekî îhlal bikî. Tu heqekî biperçiqênî. Yanî Allah Teala kitab şiyandiye, şerîet şiyandiye. Heqê vê şerîetê got çi bê? Werê qebûlkirin. Vê Quranê tu bikê anayasa. Ê te ev heq, te ev Quran, te nekir anayasa, te îman û bawerî pê neanî eva te zulm kir. Heqê Allah Teala îlahtî û Rabbîtî ya. Yanî qanûnçêkirin ji wî tenê re bê. Ê ew heq te neda Allah Teala. Te da serokê partiya xwe ya layîqê demokrat. Ê eva te zulm kir. Zulma ji vê meztir ma çi ya? Inne şirke la zulmun azîmun. Şirk zulma mezin e. De êdî evan zalima, van kafira vê zulmê dikin Nebê wela Allah Teala xafil e heya wî ji wan nîne. Wela tehsebennallâhe zan neke kî ku Allah Teala xafîlen î xafil e heya wî jê tune ye emma ye'melû zalîmûn ji wan tiştê ku zalim dikin. Zan neke kî ku Allah Teala ji kirinê wa zalima î xafil e. Ê naxwe ney xafil e. Çima pane zû bi zû tiştek nayê serê va kafira va zalima. Înnema anca Yuexîruhum, Allah Teala wan texîr dike wa dide paş bê ezab, wa dihêlê li yewmin ji rojeke wilo ku teşxesu fîhil absar, ku çav tê de wilo beloq bibin, çav tê de vebin. Çav wilo mêne vekirî ji tirsa wê rojê ku roja qiyametê ya, çav vekirî dimênin, ha Allah Teala wa dihêlê ji wê rojê re. Û wan kafira muhtiîna Ew ê bilezênin û muqni'î ru'ûsihim wê wilo serê xwe rakin û bilezênin êna meydana mehşerê huzûra Allah Teala û la yerteddu îleyhim terfuhum çavê wa li wa navegirê wilo çavê wa serê wa hildayî û çavê wa wilo vekirî yanî çavê xwe bi ser hevdû ve nadin çavê xwe bi ser hev ve nadin. Wa efîdetuhum hewaun û hişê wa, aqlê wa, qelbê wa jî virt û vala ye. Yanî hişê wa tiştekî dî nayênê bîra xwe. Hişê wa î vala ye. Hişê wa î vala ye. Vega niha a vê kêlîkê vaya ez ê di weşanê de ma, ez dersa Quranê dibêjim lê tiştine dî jî di aqlê min re derbas dibin. Niha hûn ê li min guhdarî dikin lê tiştine dî jî di aqlê we re derbas dibin. Cana mor ser mêjê de ya tiştine dî jî ser mêjê de di aqlê min we re derbas dibin. Îdî di wê kêlîkê de wan kafira hişê wa aqlê wa virt û vale tiştekî dî nayê bîra wa. Ji tirsa wî ezabî û wê rojê qelbê wa jî virt û vale ya. Erê. Waxiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye.